Hêviyên me ji bo Newroza 2022 û sala 2022 ku tevahî gelê Kurd gelê Kurdistanê azad bijî, şer û ceng ji nav Kurdan xelas bibin, Kurd bi ser kevin. Hêviyên me ji bo vê salê ku herêmên dagirkirî werin rizgarkirin, Efrîn, Girê Spî, Serê Kaniyê werin rizgarkirin, em di herêmên azad de ji nû ve vegerin herêmên xwe û bi azadî jiyan bikin. Azadiya Efrîn û Serê Kanî û Girê Spî ye. Newroza 2022 de li hemê li hemê gelê me Kurd bi taybet gelê me Rojava û Efrîn bi taybet em pîroz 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 dikin li YPG û YPJ û hevalên me gazî dîsa careke din em dibên Newroza 2022 Newroza vegera Efrînê ye. Deşta.